Anha jî ez li geraca nû ya bajarê Qamişlo me ku ew bi xwe dikeve seriya Hîzamê ya bajarê Qamişlo de rastî jî îro roja yekemîn e ku hemû em bêjin ajokaran berê xwe dane vê derê. Tişta herî balkêş nava vê em bêjin geraca nû de ew e ku hemû em bêjin serfîzê hemû bajaran û werin vê Geraca Hanê ji xwe me dît jî beriya demekê li ya siyahî em bêjin cuda bû. Her wiha ya em bêjin riya Dêrikê û bajarê din jî cuda bûn. Lê îro heme em bêjin serfîz ji hemû bajaran hatin vê derê li vê derê kom bûn ji bo ku êdî dest bi kar û xebatên xwe bikin. Ji xwe îro jî weke roja yekemîn e. Ji xwe yê rastî jî cot biborîn kesê ku li vê derê jî pir kêfxweş in bi vê gava nû lê gazinê milet jî hene dibêjin ev gera cehanê gelekî dûrî bajarê Qamişlo ye. Anha jî yek ji berpirsên ku li vê derê kar û xebat dikin jî yek ji berpirsên vê gera cehanê li gel min e. Birêz îro roja yekemîn e rewş çawa ye hûn çawa dibînin li vê derê? Ji xwe jî hûn bi xêr hatin. Navê min jî Osman Omer ez têm naskirin Zabil. Bi rastî ev roja ewilî em derbasî gerajê dibin. Geraj ev saleke meşrûeyê dest pê kiribû. Lazim e demekî berî niha jî xilas bûba te ji bo meşakilê ku derketin neqeba me û hikûmeta demkî de şixul hinekî hate rawestandin. Bi rastî ev geraj ev serkeftinke mezin e yanî. Gerajeke wilo mezin xweş bi aliyê şemsiyê xwe ve, mekatibê xwe ve, bi aliyê çûn û hat û firebûna wê de ji hemû milê xwe yê xedemî ve. Ev roja yekemîn em derbas bin. Gazind hinek milet bê dûr e ne ne dûr e. Ka dûrbûnayê çi ye? Neqeba ferqa me û vê geraca ku niha ser hîzamê û geraca me ya enteriyê ya kevin tu hesab bikî ti dûrbûn nîne yanî em xwe me îtîbar dikin ji riya em ti karî ji diwara me ya ku tê naskirin diwara muxtar ji wê diwarê heta vê derê qey ferqa wê 100 gav heye. Ti dûrbûn nîne. Meşaklê me yê geracê kevin geracê me teng bûbûn. Di ji şoreşê û pê de teyî di milê me yê erebe ve gelkî zehf bûbûn. Ji milê xitûta ve yanî bûbû dehqat. Yanî nema rê di gerace de mabû. Hem ketibûn nava sînaa de, hem di meseleyê qezayî de rojane li devê geracê qeza derdiketin. Ketibûn di mentîqa sînaî de. Ew dûrbûn nîne yanî. Hat jî weke ku wek ragihandin hat lê meyzênê ji diwara muxtar heta vê de ji diwara muxtar heta geraca kevin belkî ferqbûnayê belkî 100 gav 150 gav bê. Dîsa jî teksiyê me yê xedemata hene, teksiyê me yê xeta geracata hene, teksiyê me yê cewal hene. Ketiye milekê fire de hem valebûn dikeve bajar de, hem hemû geracê bibine yek. Mesela geraca Siyahî, geracê me yê Tel Brak, Tel Hemîs, dema pêş de geraca me yê Serêkaniyê, Hesekê bi timametî hemûyê werine vê geracê. Bilakis yanî rehetî da miletik bû milet bizanê gavê pêş de. Meselen rojê ku erebê me ji meselen bibêjin ji Dêrikê dihatin. Siyarê me yê Hesekê meselen rojane heta saet yekê nîro demekî erebê Hesekê cem me nediman. Ji ber ku mueqet bûn cem me. Qismek ji wan erebe dihate geraca Enteriyê. Ê ew rakib mecbûr ku siyarekî kirêkê dîsa bigê geraca Siyahî du bil kiriya deynê. Ê li vê derê xelas tê li geracekî paya bî geraceke muwehed e. Hemû erebe tê de ne yê cemiyê. Yanî nerîna we de ev veya gavekî baş ji bo we. Yê min ez wek endamekî mudîriya neqil gavekî gelkî mezin û xweş e yanî. Gelekî gelekî jî meşrûekî wilo ez dibêjim yanî dema hikûmeta Beşar de jî meşrûekî wilo ava nekiribû. Meşrûekî wilo xweş û mezin û paqij. Gelek spas bo Ser serê min xêr û silamet. Belê aretger hevkarê min kamîrevan jî ji wer hin dîmen bide xuyakirin. Ji xwe îro roja yekemîn e ku hemû ajokarên herêmê berê xwe dane vê derê û hatine êdî ji bo ku werin ev geraca nû ji xwe weke hûn jî di dîmen dibînin rastî li vê derê jî gelekî fireh e em bêjin li gor dilê her kesî ye ku îro her kes li vê derê kêfxweş e ji ber ku em bêjin ev geraca hanê ji nava em bêjin bajar derket û êdî ez bawer im anha jî gelek ajokar li vê derê ne dixwazin biaxivin. Ya bo îro hûn jî li vê derê ne, roja wenî ya yekemîn e. Hûn vê geracê çawa dibînin? Bi Xwedê em geracê baş dibînin, nek em baş nabînin. Îro coxrafiya wê di vir de xweş e, baş e. Lê em e ku wek min demê pêş de dîsa got, ge ev Gerac ku îndibat nebin jê re, ser cadê nesekinin, rê qut nekin li ber teksiya û şifêrê dizî ku derbas dikin û abar dikin, wê nîhayeta vê geracê jî pê re feşel bê. Bere îndibata deynin ser şari'ê sê ceha li dewara Vêrd Elef û li dewara Sewam'a. û li Elaya. Bera îndîbata deynên çi kesê bar kir û li wir sekinî rika bar kirin tirmêla wî rasan bibine heczê. Ev yekî ev tiştkî netewe gi di vî karî de girabê gi di vî karî de wilo nebê çara vê geracê nîne. Ji ber dewara geracê di vir de dûr e heya gi diftirê em wana bînin. Niha wa didizin di roj îro vê roja yekemîn e. Ya bo çi cudahî di navbera vê geracê û geraca din de heye di nêrîna te de? Cudahiya wê ne ti cudahî di navberê de tune bes li vê dirê çi heye ew der kevin bû alem riya xwe nas kiribû çêk bûn ji ber vê ne em dibêjin ewa dîtirê karê wê bêhtir bû ji ber ku hê ev roja yekemîn em hatina tîdbînê heta niha hê deh tirmbêlê me nemeşîne. Weke ajokarekî peyamê te ji bo milet çi ne? Çi kesê ku wan hal me guhdar dike ji bo ku cih nas bikin û werin vê derê? Me berî niha jî ser Facebooka ji milet re daye xuyakirin, me gotiye em li ser riya misfa korona ne, di serê koê de geraca me li wir e, di winê di dewara elif re wê rast êne wê dê. Me dest pêkê gotiye ev tişt û me bela kiriye, em e li vê dirê em dîse dibêjin ew miletê ku îro Bixwazê nexisirê, bere taksiyê serbîs wilo biftilin, di di dewara Elef ve werine cem me û biftilin herin Duyelî ve, herine yan Zeytûniyê ve yan di sûka goşt ve biftiline sûkê, hingî miletê rehet bê. Miletê ji vir ve çê sûkê, ji wir ve fitilê êvê dê. Em vêne em pê çik dibin, em serfiraz in ku miletê me jî serfiraz bibê, Em kêfa me bi kêfa milet re yek dema ki milet kêfxweş bê em mecbûr kêfxweş dibin. Ji ber ku dema ku îro ev di heyve mazot nedabûne me, me destpêkê de em gelek carê çi tiştê diştexilin bi rastî jî em ser mazotê diştexilin ji bonî rehetiya milet, ji bonî xisara ser milet. Milet dema ku mazotê nedine me ez ê çim 12 hezara, 13 hezara ez ê bikirim, ez ê wê Perê ku ez pê dikirim, ez ê ser milet dihesibênim. Mana ez ji berîka xwe nadim, ez dîsa ser milet dihesibênim. Wextê ku mazot bû bi dozdeha û bi çardeha û bi sêzdeha, îro kêmî bîsta min re nawefê, ez ji vir herime Tirbespiyê. Ez îro weke hindamekî rêveberê Geraca Tirbespiyê ê ajotkara me. Wextê ku ez nexwazim mana wê na kesî bixwazê gereke nebe. Ji ber ku em îro dibêjin em dibê wextê ku em dibêjin mazot em ji bonî arîkarîkê bi milet re dikin em dibêjin mazot. Em li dema ku em dibêjin servîs dewar biftilê li vê dirê servîs wa bênê geracê û biftilê herê sûkê em vê dirê jî rehetiyê didine milet. Dema ku milet ne mirtah bê, kesî mirtah nîne. Ne serokatî mirtah in, ne ne serokatiya demkî mirtah e û ne serokatiyê ê îdara zatî mirtah e. Û wextê milet ne mirtah bê, ku milet mirtah bê, şivan û gavan jî mirtah in. Em vê dibêjin, em gelek spasiya we dikin ku ev derfet dane me, we da me, em hatin, em me Çend gotinê xwe ji vî miletî re me da xuyakirin. Em gelek spasiya we dikin, em dibêjin şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin.